نرخ دلار لبرابر لیره ترک وان روزان لجیر 5.40 لی او حرارتکو به درجهی هاوین دلار کروب روزا و سرکه یا ترکیه به انجام خواه بردوام دکه. تدیکو نرخ دلار لنزیک 7 دریان تاوه قناغ داکتیه جی بهابونا کو به همان هنجتی لتواهی بازار قومی بردوام دکه. آبوریناز و کس هدم آوه که کراهیا krize nişan didin. Kurdaki artışın Rast ku sedema serekeya vê bihabûnê nirxê dolar bû. Lê niha dolar datkeve û biha li ciyê xwe dimînin. Sedema wê kurbûna krîza aborî û polîtikayên şaşên hikûmetê ne. Pîne bi pîne tê girtin û her ku diçe rewş girantir dibe. Ev qeyran jiya 2002 girantir e û ew ê welêt bibe asteke gelekî xirab. bu tekne batıyor. Li bazara tomarî firoşan hem gazindên firoşkaran û hem jî yên kiryaran yekin. Beşek ji wan sedema bihabûnê weke kesên niyat xirab nîşan didin. Lê beşa din sedemên bingehîn ên aborî. Her sedem çibe jî rastî ew e ku tomarî firoş li ber dikanên xwe rûniştîne û karên wan ji sedî pêncî kêm bûne. Bayağı etkiledi, şöyle etkiledi. Bandor gelek ilme bû. Bihaj nişkê veş sadî 45 zêde bûn. Pêre jî bazarê panîk çêbû. Xelk tedirgin e. Dema kel û pelan dikirin li siber roja xwe difikirin. Ew karê cihûyên xwe cihî ye. Wan biha bi awayekî normal zêde kirin. İnşallah wê vegera rewşa xwe ya normal. Normale dönecek inşallah. Li hemû beşên bazarê û bihayê tevahiya kelûpelan li gorî salaçoyî di navbera ji sedî pêncî û heştê da zêde bûye. Herî zêde jî enerjî, xurek, kirê û cilûberg biha bûne. Xerciya pêdiviyên heftane li gorî salaçoyî 2 qat zêde bûye. 100 lira diyelim yarısını yapıyorduk. Sala borî me heftane li vê bazarê 100 lîra xerç dikir. Lê niha em 200 lîra xerç dikin. Her tişt biha bûye. Ma çi eleqeya penêr bi dolar heye? Tomat ji 5 lîrayan erzantir nabe. Me havînê kêloya tomatan bi 15 lîra distan. Vê însan hinekî li vî welatî bifikirin. Bu vatanın düşünmesi lazım. Bugün her şey ucuz. Kampanya yaptık. Ew bihabûna ku bi hinceta dolar li tevahiya Tirkiye peyda bû, beriya ku bikeve hundirê malan herî zêde li van bazaran xwe dide der. Bi sedema vê yekê jî çiqirên xelkê her ku diçin biçûk dibin, lê gazindên wan ji berê mezintir dibin. Hikûmeta Tirkiye ji bo kêmkirina rêjeya enflasyonê bi kampanya û xebatên girîng pêngavek daye dest pêkirin. Lê fêdeya van xebatan li bazarê nabe û kompanî berdewam in ku konkordator ragihînin. Li aliyê din agahiyên îflasan jî hêdî hêdî dikevin rojava Tirkiye. Rawin Sterk, Rûdaw, Stenbol.